Ev dem û her demê we baş. Ev gundê Tilgidîşê ye. Bi ser bajarê Dirbêsiyê ve dikeve başûrê bajarê Dirbêsiyê derdora 5 kîlometra. Hejmara malê gund ji 70 heya 80 malî ye. Hejmara kesê li gund akincî derdora 400 heya 500 mirovî ye. Gund bi tevahî Kurd e. Çend malê pêkhata Ereb jî tê hene. Jiyana gundiya debara xwe bêtir li ser çandinî û xwedîkirina ajala yan sewalan e. Ev gundê Tilgidîşê ye. Birayê we Ednan Êzînê ji gundê Tilgidîşê bi we re bû.